Heke hûn destê xwe bidin wan, ez ê wan bi wan re bikim reaksiyonê. We fehm kir? Erê. Baş e. Her çiqas neyê xebitandin jî hin ceribandin li ser nukleerê tê çêkirin. Temam? Temam. Pirsên we heye? Na. Baş e. Ka were. Newroz, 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 Newroz. Hûn çi dikin? Çawa em çi dikin? Min ji bo te diyarî anî em bişewitînin. Ya hûn ji Amedê heta Rûsyayê ji bo çi hatin? Ha Newroza min. Çawa ji bo çi hatin? Em ji bo te hatin. Avana kî ne dişibin Kesper? Şşş. Şşş mamosta! Çi dikin li wir? Hûn kî ne? Dibê hûn kî ne? Dinya elem me nas dike mamoste. Êge me nas dike ji xwe nas dike. Êge me nas nake jî dikare ji Newrozê bipirse. Lê helbet hin cara em ji bîr dikin li ber çavê wê ne tiştek in. Yanî tu dikarî ji min re bêjî bêkes. Ma me hewan te li vir nivisandiye he. Ma li vir nivisandiye ha. Kuro, kuro, ji ber radyasyonê herhal mejiyê te çelq bûye bûye çeqilmaz ha? Walla zextan ser me dikenin ya. Hereke xwe nedike. Tamam tamam Şerko tamam. Newroz tu bana nas dikî? Erê mamoste ez nas dikim her sê jî hevalê min in. Lê tenê heval in. Hevalê min ê sosyal in. Lê bawer Agir, Çeko, Arif Gurgîn. Çi Gurgîn? Arif Gurgîn. Lê berê bawer bikin çawa hatine Rûsyayê ez nizanim. Em bi teyarê hatin mamê bi çi werin? Na, na derewa dike em bi trênê hatin. Çend roj em bi rê de ne bi şeref em pir xermanin. Ka tiştekî vexwarinê mexwarinê tune ya? Oxlim min ji te min rezîl kin van bemka ser me dikenin. Hûn bisekinin Newroza min. Ez ji Amedê heya Rûsyayê ji bo te werim, lê tu bi min re bixeyde herê her bijî, me hevdu fêm kir, em hevdu nas nakin êdî tamam. Ji min re nebêje Newroza. Her carê ku tu tê ba min tu min dişkînî û ez te efû dikim. Vê carê destûra vê yekê nadim. Hûn çima hatine vir? Yanî me bihîst ku karê paqijî heye, personel hewce ye. Me jî got em herin serî lê bin. Ê min tu jî li vir î belkî tu torpîlekê ji me re bikî ne wisa? He? Heval mamoste Newroz. Ya mamoste! Xoce! Ya ka karekî marekî tune bide min ya. Bi şeref berê bin nexweşxaneyê de beşa radyolojî paqij dikirin. Li ser de jî tuwaleta û li camê paqij kirina yani. Oxlim bes te min rezîl kir. Ez ê tixim nav satila ûranê me tuwaleta min şoma. Yanî hatina we ya vê derê eleqaya wî bi min re tune ye ne wisa? Heneka dikim. Aferin ji te re. Mamoste! Eleqeya hevala bi me re tune ye, bi dersê re jî tune ye. Çawa? Tu eleqeya we bi vir tune ye? Na. Bi xwendekaran re jî tune ye? Tune. Hûn çawa ketin hundir? Me wisa li derî xist û em ketin hundir mamoste. Çêla û ranên di çavê wî de dibar. Oğlum bes bir bebika ser me de dikenin ya te me rezîl kir. Derkevin derve. Derkevin derve heke heke hûn dernekevin ez ê ba ewlehiyê bikim ha. Hadi hadi. Ya xoce çi hewce derê ev lê ye. Karê me bixede ji xwe em ê derkevin. Tu jî hinekî fêm bike karê me ye. Ya xwişka heval Newroz te çi dixwend? Endezyariya enerjiya nukleerî. Uff! Çi çi çi? Nukleer endo? Kuro vana hevdu li Rûsyayê nas kirine. La nebe nebe dizê Rûsyayê be. Oxlim ne nukleer endo, dibê endezyarê nukleerê yanî mandizê nukleerê ye. Ji bo nukleera dilê min biteqîne ev beş dixwîne, ne wisa? Lê meriv çima vê beşê dixwîne? Oxlim pirsê kawaşe nepirse, şelt e. Hiş be zî. Oxlim hiş bin. Tu ji her karê xwe bixedî nadê em herin. Karê me ye. Newroza min. Ji min re nebêje Newroza min. Tu nabînî em di dersê de ne. Dema ku tu dibê Newroza min her kes li me dinêre. Bira binêrin, bira bibihîzin. Şşş! Mamoste Kesper, tu jî bibihîze. Ez formula eşqê didim te. Ev tişt li pirtûka nayê nivisandina. Baş guhê xwe bidê. Wexta ku tu evînek ji atomayê perçe dikî çi dimîne? He? Çi dimîne? Tenê Newroz û agir dimînin. Ew kuro atom kevirê Qerejdaxê ye perçe be. Wî bi rastî jî kevirê Qerejdaxê ye. Derkeve derve! Ew çi bû law? Heke serê te bişkînim tu ê bibînî atom perçe dibe yan nabe. Şşş na na çeko dengê xwe jê re neke Arif Gurgîn rast dibêje. Erê Newroza min, îknakirina te ji perçekirina atomê zehmettir e wele. Ûf! Ya çi of of. Kuro Ehmedê Xanê miriye tu ji Einsteinê mînakan didî gotinan dibêjî he? Erê oxlim Ehmedê Xanê miriye. Di dilê min de nemiriye dijî. Çi bikim ji dilê te he? Ji dilê te bikim. Eşkera bêjin. Ji wê masê dûr bikevin. Dûr bike ew hemî kîmyewî ne ha. Sülfürîk asît e, hîdroklorîr asît e. Yek dilopekê bikeve ser canê we hûn ê bihelin bişewtin hemî. Kuro te me rezîl kir heye ez ji vir derkevim ez ê stê te bidim ber jilê ta dimso. Eşkera bêjim. Xoce, tamam em diçin. Cihê ku me naxwazin em li wir nasekinin. Xurura me heye xoce. Hûn serxweş in çi ne? Me dikanê te Derkevin derve! Formula eşqê jî nizanin. Erê, divê em serxweş in. Erê em Dibêjî serxweş in. metîl alkol û etîl alkola ser masê tev vexwarine. Etîl alkol Iraqê Rûsya ye. Na tê vexwarin. Etîlê Ukrayna ye, metîlê Rûsya ye. Destê xwe nede. Ve nexwe. Wê kezeba te bişew. No, no, xweş. Wê kezeba te bihele. Nexwe tê kanserê bibî. Ve nexwe. Ve. Weyla bimirin înşallah. Lanet li we were. Ya we cara yekî tişkî wisa dibînim ha ev ji damare tê girtin. No, no. Nevroza min. Ev ji bo şerefa te ye binêre. Çima? Şerefa te tune ye tu ji bo şerefa min vedixwî. Uff aho aho aho. Kuro çi ofa axo axo ji hevalê te re dibêjin şerefsiz dibê o. Eva ofa negatîf e ne pozîtîf e lo. Erê Nevroza min. Bis ez du helbesta jê re bixwînim, bisekinin. Were Çernobîla ber dilê min. Çiftliya nav pêçiyê min. Heger tu neyê wê ji radyasyonê hevalê me bişibe Gurgîn hevalê min. Bi destê min negrin, bi destê min negrin ez ê vana fondî bikim. Îmgelemê binêre aho çi îmgelem bû law. Baş bû ne wisa. Hadi ji vir derkevin em. Derkevin. Em ji vir dernakevin. Ev mesele divê îro li vir bê çareserkirin. Were. Na na pêşiya masê. Were vir. Bi şeref vana pir xweş em çend heba bibin bixwe re em hêrin free shopê vegerê de tamam. Tamam tamam pasaporta min. Vana jî hat. Agir, goyê xwe veke û li min gohdar bike. Tiştê ku ez bi te re biaxivim tune ye. Ji bo pêşeroja min nebe asteng. Uff. Oğlum çi uf ufa te ye pey li hevalê te xist. Herê herê gula min. Demek em ji bo te dibin asteng he? Erê. Tamam. Ay dokunmayın çok fenayam. Baykuş tünemiş binaya. Aho derba zêrîn kir law. Gurgîn Arîf zû muzîk veke ambiyans çêke, atmosfer çêbe. Ya telefona min wexta ku em ket hundir ji min girtin. Demekê berê mamoste got radyo îstasyonekê li van derê. Ha we ez vekim. Tu çi dikî? Ha tu çi dikî? Ma çi bû mamoste? Tevgerekî çewt dibe sedema reaksiyonekî çewt. Hûn bûn niha hûn ê bibin sedema înfekta reaksiyonê. Were derkevin! Xoce, yanî tu dibêjî hemû mirovayê girêdayê vê pişkokê ye? Na, na tiştek nabe ew. Hûn hûn çi dikin? Hûn Were herin! Warê çi xweş e. Deng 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 hat! Deng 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 hat! Reaktör zêde bar bû. Derkevin derve! Mamoste! Netirse, netirse, ev deng alarma dilê min e. Nevroza min, tu dibîne heger tu mudaxile nekî, wê dilê me biteqe. Înşallah biteqe. Înşallah biteqe. Ji vir derkevin. Vê tesîsê vala bikin. Na, narin. Narin tu ciyekî. Bihêle ez derkevim, lê nehêle ji dilê te derkevim. Gula çiya? Derkevin derve. Gula çiya, ax gula çiya. Ez helan dim, ax gula çiya. Tamam, tamam, strana nebêjin, derkevin ji vir. Em ê li derve bipeyvin. Ka kincî min jê we tune ye, hûn ê birizin, laşê we hemû birizin. Ha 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 ji te re. Ha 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 viya ji bo heval xwişka Newroz e. Belkî tu ji wê re gulîstekî tek taş çêkî. Tamam ez ê hin gulîskek jê re çêkim. Ew destê destê we de. Ha çend heb dinê jî hene ha. Gurgîn Erîf, tu cihê xwe nasekînî ha. Em vana tizbî çêkin ber camî bifiroşin. Kerîbar e na? Na na agir kerîbar e. Ew ê ku di destê we de uranyum e, safî radyasyon e. No. Heke em îro nemrin, em ê di zindan de birizin. Zindanê de? Ez ji xwe heya dawiya emrê xwe dikarim ji bo te di zindanê de bim. Zindanlardan taşa taşa kar beni Mamaklardan metrislerden sor beni Diyarbekir'e kanla bastım mührümü Ceset ceset kefen kefen sar beni Beni bilimle anla, felsefeyle anla ve tarihle yalkı. Ew çi ye? Oy ev çi ye? Aman xwişka Newroz ev çi ye? Ay çavê min çi ye? Ez pêşê we paqij dikim, paşê ez ê we bi destê Ya xwe vana bigirin vana.